پشتی پروسەیەکە لەشکەری کۆ زیاتر ji mehekê berdewam kir ji aliyê rejima Sûriye û bi piştevaniya Rûsya û rejimê pêşveçûnên leşkerî li hin deveran bi dest xistin. Hejmarek dever li derdora gundewarê Hema û Idlibê kontrol kirin. Wezîrê Derveyê Amerîka te kes dike proseya siyasî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê pêwîstiya wê bi hin gavên nû heye û rejima Sûriyê jî ji aliyê xwe ve rawestandina şer li Idlibê ragihand. Di daxuyaniyekê de Wezareta Derveyê Amerîkayê ragihand Mike Pompeo wezîrê Derveyê Amerîka li gel Gerbêdirson şadiyê navdewletî taybet ji bo Sûriyê roja înê siyê meha heştan 2019 civiya du civîna xwe de çawaniya çareserkirina krîza Sûriyê bi taybet li parêzgeha Idlibê gengeşe kirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derveyê Amerîkî, Pompeo bêdirson rêkeftin ku berdewamiya şer û rewşa mirovî pir xirab dike. Eger niyaza pêşveçûna çareseriya siyasî hebe, divê bilez şer were rawestandin. Herwiha Wezîrê Derveyê Amerîka û şandiyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê tekez kirin. Ji bo proseya siyasî li Sûriyê bi ser bikeve, pêwîst e hin gavên nû ji bo çareserkirina krîza Sûriyê werin avêtin. Li daxuyaniya Wezareta Derveyê Amerîkî de hatiye jî ku Pompeo di wê civînê de metirsî û dilgiraniya xwe ji derencamên metirsîdar ji êrişên rejima Esed û hevpeymanên wê li ser sivîlan karmendên duwarê mirovî de kar dikin û zemîna Idlibê daxuyanî. Amaje kir ku pêwîstiya vegera lezgîn ji bo rawestandina şer li Idlibê heye û piştevaniya wîlayetên yekgirtî Amerîka ji biryara netewên yekgirtî Encûmena Ewlekariya Navdewletî de 222-54 ji bo bidawîkirina dijminatî û şer tekez kir. Her divê derbarê de ji derina nêzik ji rejima Sûriyê jî li ser zarê ji dereke leşkerî belav kirin, rejima Sûriyê ji aliyê xwe ve li ser rawestandina şer li devera kêmkirina asta şer li Idlibê ji îro sibaha şemiyê ve ragihand. Ew yek ji aliyê navenda levhatinê ya Rûsî ve jî hat tekezkirin û belav kir ku ji bo ku aramî li Idlibê peyda bibe ji roja şemiyê 31 meha heştan 2019 ve ev biryar ji aliyê rejima Sûriyê ve dikeve warê cîbcîkirinê de. Lê eger çê binpêkirinek ji wê biryarê re ji aliyê grûpên çekdar ve were kirin, dê rejima Sûriyê bersiva wan bide.